gelsin yoldaşlar. Li bajarê Sirûcê gotin keve başûrî Rojhilatê Tirkiye. Bi dehan ji dilxwazên Kurd û Tirk li kampekê civiyan û nizanîbûn ku ew der asta dawiya di jiyana wan de. Ew xort û keçan li Pirsûsê li hev civiyan ji bo alîkariya projeya nû avakirina Kobanê bikin û piştî demekê wê derbasî Kobanê bibin. Li gorî hin alavên ragihandinê yên Tirkiyê dane diyar kirin got li gorî jêderekî xwecehî got rikeke mayên kirîberî got bicivin li heman deverê hatibû bicîkirin û hatibû amadekirin û têde hejmarek xort û keçan jiyana xwe ji dest dan û hejmara qurbaniyên giha 32 kesî û kêmanî 100 jî birîndar ketin. Ji aliyekî din ve alavên ragihandinê dane diyar kirin got keçek ji Daişê xwe li nav wê civînê de teqandiye. Wezareta Derveya Hindirîn ji aliyê xwe ve da diyar kirin got encama teqînê de 32 kesî jiyana xwe ji dest dana û rêxistina Daişê tohmetbar dikin. Wezareta Hindirîn ya Tirkiye di daxuyaniyekê de da diyar kirin got ew êrişî ji aliyê terorê ve pêk hatiye got bi hikûmetê re alîkar bin da got bersiva terorê bidin. Li aliyekî din li tenişta bajarê Sirûcê û bi taybetî li bajarê Kobanî ew jî rastî êrişekî hat piştî got bargeheke yekîneyên parastina geliya pege li bajêr teqiya û li wir jî sê şervanên yepege jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar ketin û li gorî hin alavên ragihandinê yên bi ser yepege ve da nezanîn got teqîn li barê bendeke asayişa li seriya Helebê çêbû û alavên din jî dane diyar kirin got rêxistina got teqîn li Sirûcê pêk anîna heman rêxistinê got teqîna Kobanê jî pêk aniye.